Lê navçeyên got dikevin nava projeyên devera aram da yê got Tirkiye hewl dide ava bike. Şer û pevçûnên dijwar diqewimin û li gorî hin jê diran ku ev yek gefê li ser herêmên kurdiyên li nêzî vê projeyê dike. Her wiha hin çavkaniyên xwecihî li derdora bajarê Mara yê got dikeve navbera herêma Efrînê û Kobanê de. Go pevçûnên tûdit navbera hêzên cebhe Şamî û çeteyên rêxistina Daişê de rû didin û her du alî dixwazin navçeyên bajêr kontrol bikirin. Li gorî hin çavdêran li gundê Sandîfê yê girêdayî bajarê Maray got şer navbera cebhe Şamî û Daişê de giran dibin û li gundê Kefarê got dikeve bakurî bajarê Maray de çeteyên Daişê otomobîlên mayên kirî êrişan bi ser gund ve dibin. Di heman demê de firokên hevpeymaniya navdewletî jî li bajarê Maray hejmarek êriş li dijî çeteyên Daişê pêk anîn û di encamê de bi dehan ji çekdarên Daişê hatin kuştin û rêl pêş otomobîlên mayên kirî jî girtin got êrişî bajêr bikin. Hevdem duhdanê êvarê cebhe Şamiya li bajarê Maray di daxuyaniyekê de bajarê Ezazê yê got dikeve navbera Efrînê û Kobanê de wek devereke serbazî ragihand. Cebha Şamî di daxuyaniyekê de ji sivîlên bajêr xwest goçekên di destê xwe de radestî bargehê wê bikin. Piştî goçekdarên wê rêxistina terör her du bajarokên Maray û Til Rifat li derdora Bakurê Helebê kontrol kirin. Deverên di navbera Efrînê û Kobanê de dibin kontrola çekdarên Daişê de. Cebhe Tunisra û komên radikalî Artêşa Azadî yê Dijberiya Sûriyê de ne. Rola Tirkiye di vî şerî de ew e ku ew piştgiriya hêzên radikal dike ku jêra navçeya devera aram ji pêkhateyên wê vala bike. Da got pêkhateya Turkoman tê de bicih bike. Her wisa çeteyên got di devera aram de ji bo Tirkiye şer dikin, gefê li ser sînorê herêmê Efrînê û Kobanê jî dikin. Û nîşana vê yekê ew e ku Cebhe Tunisra di dema borî de gelek caran êriş bi ser herêma Efrînê ve biriye.